Temaşevanê ja, mêvanekê me hêja ye birêz Husên Qasim, şêwermendê Serokê Herêma Kurdistanê ji bo karûbarên Êzidiyan. Dihokê digel me ez biwarim. Erê. Kak Husên, dema te baş be. Me bi hev re gelek cara bi awayekî meydanî em li ser rewşa Şingalê rawestiyayîne bi taybetî ya awaran. Cenabê te nêzîk ve haydarî vê rewşê ye. Berê xwe bike 11 sal derbas dibe. Hêjta em ê behsê derdeseriyên destpêkî dikeyn. Yek birîna xelkê Şingalê nehatiye sarêjkirin. Yek xala rêkeftina Şingalê nehatiye bicîkirin. Ev e çi eqiliyet e gelo? Bû heta wisa? Em gelek spasiyê ji cenabê te dikin roj baş birayê berêz. Destxweşî li cenabê te û tîmê cenabê te dikin bo vî raportê mutekamil. Bi rastî raportekî hemû xala hatine gotin. Me çi mulaheze ser nîne, hemî tişt kamil bû. Mixabinî ve ma em li hêviyê bûn wekû xelkê Êzidî û komelga Êzidî li Şingalê piştî vê cînosayda bi serê Êzidiya hatî li Şingalê hikûmeta Bexdaya Federalî bi şewekî taybet daynûstandinê li gel vî milefî bike, taybet jî Şingal negihte wê merhelê bibte sahet siraat û tesfiyet hisabat û milîşiyatê neyê şer'î û neyê destûrî bêne wêrê. Lê mixabin heybet dewle ya zeîfe li Şingalê û sultet el qanûn her mixabinî ve wicûdê wê nîne. Û ez wekû li babetê cînosaydê eve yanzdeh sal in ez ê kar dikim. Bi rastî bi min neye xweş e wextê ez dibînim îtîfaqiyek li nêva hikûmeta Bexdaya Federalî û hikûmeta Herêma Kurdistanê li Oktober heyva 10 2023 hatiye îmzakirin lê mixabin heta niho yek xal ji wê îtîfaqê nehatiye cêbecêkirin û me'el ilm me divê xelkek hemû bizane bê ev îtîfaqê îtîfaqeke destûrî bû. Û ew ê îmza jî kirî, îxtisasê wî yê destûrî wî yê qanûnî jî hebû, lê mixabin nehate cêbecêkirin. Reîs Serok Wezîranê Hikûmeta Bexdayê Federalî her fî nefs el weqt el Qaîd el Am lil Quwat el Muselehe ye. Yanî bi mixabinî ve ewî neşiya van grûpêt naşer'î û nayasayî emr Emrê wî nehate cêbecêkirin inhu Şingal çol bikin bo quwatêt Şurta el-Meheliye wêt Emn el-Wetenî wê muxaberat wekû çawa el Îtifaqiya Şingalê de hatiye amaje pê hatiye kirin. Eve jî sebebeke ji esbaba ye niho heta niho Şingal nehatiye avakirin û komelgayê navdewletî jî nikarê bi erkê xwe yê însanî rabê Şingal ava bike û wî wan ecwa wê bî ê durist bike bo xelkê Şingalê heta Belê belê kay Hesên heta kem behsê hikûmeta Iraqê bikin ji ber ku derece yekê ev ev keyse girêdayî wê ye. Heta yasa jî li der çûye li Parlemanê Iraqê. Bo nimûne alîkarîkirina wan xwişk û dayikên Êzidî ku rizgar bûne niha cîhata weke tê gotin alîkariyan bihête kirin. Di heman dem de UNITAD hebûye. UNITAD ku ser bineteyên hevgirtî hebûye bo belgekirina ewa ku DAIŞ derheqî Êzidiyan li Şingalê kirî û pêkhatên din jî helbete. Belgeyên heşalnegir bi sedan dokûment hatibûne qirkirin. Heta viya astengiyê jî bo vê dirust kir. Ji ber ku li ser astê nêvdewletî êdî li Iraqê cînosayê li derheqî pêkhateke wê hatiye kirin hest bi şermizariyê dike. Henî di gelek arastan de hikûmeta Iraqê kêmterxan bûye. Heta alîkarîkirina awareyan de û ciyawazîkirinê navbeyna awarên Şingalê û yên Kempa Hol jî ev e bû gelo. Bi rastî destê cenabê te xweş yanî me hêvî heye û me hêvî hebû انه حکوومەتا بەغدایێ بە ئەرکێ خوەی دستووری رابێ ویێ قانوونی ویێ نیشتیمانی رابێ بەرامبەر خەلکێ شنگالێ لێ وەکە جەنابێ تە نوو ئاماژە پێ کری چەند حالەیەک نموونەک جەنابێ تە کار ئینان هەندێک خەتەوات پێنگاوێت باشێت چۆین وەکە مەسەلەن حکوومەتە بەغدایێ 2017 طلب کرد انه یونیتات بێتە عراقێ و دەستە پرۆژەی کۆمکردنا بەڵگا بکە لێ مخابن هێشتا ئەف پرۆژە نەهاتیە کەمل کرن. Û hêşta edalet û dadwerî û dadgehkirdin dest pê nekirîn, Iraqê wîlaya vê tîmê navdewletiyê ser bew encûmenê ser bew Neteweyê Yekgirtokan tecdîd nekir, nû nekir û mecbûr bûn derkevin ji Iraqê. Pêngaveke baş bû bes nehate kemilkirin. Heta biryara Wizareta Koç û Koçberan li Bexdayê bo harîkariya ev xelkê awareyê xelkê Şingalê bizivirin. Yanî welew meblex meblex gelekî kiçik bû. Heke tu berê xwe bidî hecma demarê li Şingalê û tu bêjî aîlekê eva 4 milyon in bo te here ciyekî ciyê mala xwe ava ka meblexekî gelekî kiçik bû. Bes ew jî hate sekinandin. Geleka jî wernegirt. Vêca tiştê sêyê min divê amaje pê bikim. Yanî heke ez berê xwe bidim ji 2014 were û heta niho. Yanî hikûmeta Herêma Kurdistanê û Serokatiya Herêm yanî gelek gelek pêngavê diavêtîn ber û hikûmeta Bexdaya Federalî bo çareserkirina kêşa Şingalê. Ew xetewat û ew siyaset jî hemî ye distûrî bû, hemî meayîrê duwelî li ser ditebiqîn û ev yekî ji wan jî îtîfaqiya a Şingalê. Yanî eve dê bûba dergehek bo çares îhtîmale bo tetbîqkirina mada 140 û ez wekû kar li cenosaîdê dikim ez dibêjim heke mada 140 ta dumahîka 2007 hatba cêbecêkirin îhtîmal ev cenosaîd bi serê Êzidiya nehatba Şingal bûba mihafada îtîmada xwe ser qeweta xwe hebû heta bikaribe bergiriyê bergiriyê ji xwe bike. Lê mixabin yani wextê ev îtîfaqiya Şingalê jî hatiye îmzakirin rolê Neteweyê Gurtokan bo îmzakirinê gelekî giring bû, wicûda wê hebû lê mixabinî ve merhela cêbecêkirin û tenfîd û tetbîqa vê îtîfaqê rolê Neteweyê Gurtokan bi rastî pa em tê digehin ji ber mefhûmê siyada û edemê tedexul fi şiûnê daxiliye Ne nay wisa î bi qewet bû an fişarekê zextekê li hikûmeta Bexdayê bike werin we ev îtîfaqê çêkiriye bes we heta nuha cêbicê nekiriye. Te behsê 2007 kir. 2007 ku dem hatibû destnîşankirin madê 140 pêwîst bû hatiba bicîkirin. Hel 2007 li bîra te ye dema ku Qaîde wî demî rêkxirawa Qaîde bi tankerên bombekirî bi hêrişên tîroristî hêrişî pêkhate Êzidiyan kirî li sinûrê Şingalê bi sedan kes şehîd kirine. Êdî heta niha jî em behsê vê pirsê dikin. Em ê behsê pirsa Şingalê dikin a rasteke din de. Yanî demografiya Şingalê tête guhartin, siyaseteke metirsîdar hember wê rê tête girtin. Yanî îradeyek heye, eqliyeteke siyasî heye êdî Şingalê ji Şingaliyê resen bi yekcarî dabibirin. Siyaseta teşeyyu'ê heye li wir. Ciyawazî di navbeyna awarên Şingalê û awarên din tête kirin bi nimûne kes û karên DAIŞ'ê. Di vî arasteyê de gelo pêwîst e mirov çi nirxandinekê bike? Destê cenabê te xweş bû ev xalêt cenabê te niho amaje pê kirin. Bi rastî her awarekî li van kempêt Herêma Kurdistanê tu pirsyarê jî bikî boçî tu heta niho piştî 11 sala piştî vê cînosaydê tu neziviriye an hikûmeta Bexdaya Federalî çengu ev mesûliya destûriya qanûniya vî keyzî keyzî Şingalê û awara û emn û eman û eve niho mesûliya destûriya hikûmeta Bexdaya Federalî. Heke tu pirsyarê jî bikî boş jî heta niho cêbicê nekiriye an meselen hikûmeta Bexdayê erkê xwe destûrî û qanûnî û însanî ranebûye. Ew jî mavê wê heye bêjê êpa îhtîmala bêjê yanî destek heye an siyasetek heye aslen hez nake ez bizivirim. Yanî ez berê xwe demê heke hikûmeta Bexdaya cidî ba niho li mefrûd hindek pêngav avêt bana êd harîkariya min bikin ez bişêm bizivirim û jiyaneke tebîî li wêrê birêve bim. Taybet jî ev îtîfaqiya Şingalê heke tu li îtarê mefhûmê cînosaydê de têbigihî tu daxil bikî merheleke geleke giring e merahilê piştî cînosaydê wekû dibêjin tu çawa ew çi pêngave tu wekû hikûmeta Bexdayê tu bikî heta careke dî cînosayd bi serê vî xelkê neyê. Vêca ev îtîfaqîye dê rolekî giring înaba heta tetbî el ewda û careke dî cînosayd bi serê xelkê Şingalê neyê lê mixabin ew jî nehate cêbecêkirin. Vêca ew metirsî heye li ba xelkê Şingalê û mavê wan heye vî tiştî bêjin bêjin madem heta eva 11 sal in harîkariya me nekirîne em bizivirin îhtîmal e vêca xetek hebet her em ji binî nezivirin. Tiştê dî yanî bi rastî niho gelek parlemen yanî 14 parlemanî çi Iraqê û Herêma Kurdistanê û ji derve jî heta niho iqrar bi cînosayda Êzidiya kiriye. Bes em berê xwe dine hikûmeta Bexdaya a federalî. Yanî mesela Perlemanê Bexdayê Perlemanê Bexdayê li feqerekê ji feqeratê xwe yê qanûnê de nivîsiye meselen eva bi serê Êzidiya hatî cînosayda. Bes em ê berê xwe dinê tê heta niha Sulta el-Qedaiye tawanbarê cînosayda Êzidiya bi tuhma îrhabê teqdîmî dadgehê dike. Ev tenaquda heye bi rastî dewlet el mefrûd van xelteya û van tenaqudata qebûl neke el mefrûd çareser bike. Belê. Belê birêz Husên Qasim Şêwermendê Serokê Herêma Kurdistanê bo karûbarên Êzidiyan gelek spas.